Dibin duruşmaya bi hevre em ê aşitiyê belav bikin, konferansê navdewletî ê olî û baweriyên Mîzopotamya li zangeha Rojava li bajarê Qamişlo birêve çû. Beşdarbûna nûnerên gelek saziyên olî ji Rojava û dervî sînorê wê û peyama wan olên herêmê yên curvecûr bi hevdû bidin qebûlkirin. Em dixwazin van mayên elgamê olî ji riya xelkê bidin alî ji temamê ola tevlî vê yanî pirê wan tevlî vê komcivîna wan bûye ek hazir bûye Mesîhî, Êzîdî, Zeredeştî ek hazir bûne Misilmanin û ek hazir jî nebûyîne em ê xwe şandinê hemû jî pîrozbayiyê dikin ge ev karê me bi ser keve ge em karibin dijminaya riya ol de ji riya xelkê bidin alî insan û insan birê heve di dinyayê de alîkar bi bihevre. Di dîrokê de ol û kesên oldar herdem ji aliyên kesên desthilatdar dihatin karanîn ji bo cîvcêkirina bencewendiyên wan û gelek tawanên mezin dihatin kirin bi navê olê. Li hemû ol û bawerî ê golber jiyan dikin, tev di li vê de hazir dibin ji ber got ew fermanên ser gelên êzî rabûnin ew neqebûlkirina hemû ola ji hev re îro li vê derê em dixwazin hema bigînin hevdû, hemû derdê hevdû ji hev dûr bêjin, hiwarat henin, nîqaşat henin, got her kes ola ê dinaz bike û hevqebûlkirin hebe û aştiyane di navbera hemû ola de derbas bike, tev got ev êş û azarê got li Rojava em derbas dikin, lê êdî em dixwazin ew hezkirin hîn hebe û ew hevgirtin hîn hebe. Nadîn Emîza, seroka Komîteya Emrîkî ya Navdewletî ji bo parastina azadiya olan û yek ji wan kesên got vê konferansê de hazir bibû û di gotara xwe de ew ezmûna rêveberiya xwe ser derbarê azadiya olan bi bilîndayî dinirxand. So one of the reasons the U.S. Commission on International Religious یەکێک لە هۆکارە سەرەکیەکانی کەوای کرد لیژنەی ئەمریکی نێودەوڵەتی بۆ پاراستنی ئازادیە ئاینیەکان لەسەر خۆبەڕێوەبەری بنووسێت ئەوەیە تێبینیمان کرد لێرە ئازادی ئاینی جیاوازە بەراورد بە ناوچەکانی دەوروبەر. ئەوەش نمونەیەکی تاکە لە ئازادی ئاینی لە ناوچەیەکی وەک خۆرهەڵاتی ناوەڕاست. ئەوەی سەرسوڕهێنەرە ئەوەیە کە خۆبەڕێوەبەری باکوور و خۆرهەڵاتی سووریا دەستورێکی دامەزراند کە فرەڕەگەزی و ئاینی بەشدار بن لە حکومڕانی. ئەمە جوای کرد ناوچەکانی تر کە لەژێر دەستی داعش بوون وەک ڕەقە و مەنبەج و تەبقە بەڕووی ئازادی ئاینیدا بکرێنەوە. ئەوەش بەڕاستی سەرسوڕهێنەرە. Konferans wê di roja berdewam bike bihêviya got aşitî belav bibe. Ew armanca got hemû pêxember û pirtûkên wanî pîroz ji aliyê Xwedan hatibû şandin. Dara berekat, Kurdsat News, Qamişlo.